gram heroîn û gelek cureyên din yên muxediratan, madeyên hişbir ji aliyê hêzên asayîşê ve hatine desteserkirin. Min destpêkê de got, mijareke gelekî girîng e, em ê vê mijarê bi girîngî behs bikin. Mîvanê min li stûdyo heye, Doktor Selah Remo ye, dermansaz e û ji nêzik vî ji nêzik ve agadarî vê mijarê ye, nû ji Qamîşlo ji Rojavayê Kurdistanê hatiye û li stûdyo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Sax bît, her hebî. Hem bi xêr hatî Kurdistanê hem jî bi xêr hatî Rûdawê me li Qamîşlo di sê caran sax bî. Tu kirî mîvanê xwe bi rêya Skype baş bû ku tu li stûdyoyî. Doktor ev em behsa muxediratan dikin. Belê. Behsa madeyên hişbir dikin. Belê. Her kes bi navê wê bihîstiye. Belê. Ev kokaîn e, ev eroîn e, ev heşîş e, ev kaptagon e, ev ev nizanim çi. Çi ye ev? Çi madde ye doktor? Ev çi ne? Mamosta, ewel em ê tarîf kin ka çi ye, muxedir çi ye. Baş. Mo çi madde heye, sewaen dirya geyê ve bî, tebîî bî ew kîmyayî bî, çi madde ku însan razînî û ji hiş bibî û heta xeybûbe çê bikî ew heta wî razînî bi şeklek zêde ew madde dibêjinê de muxedir. Ew madde dibêjinê muxedir. Wextê ku ne dirya tibî ve bi kar bî, ne dirya ku lazimîk hebî weke nexweşîkî, ew madde dibê qedexe ye. Di îstîmalatê ne tebîî de. Em ê weke nemûne me yên. Efyon. Efyon made her zehmet e. Tiştê ku jê derdikeve ji efyonî kokaîn e û morfîn e. Ew madê her xurt in. Madê gelkî xurt ê muxedir 50 duafî zêdeyî vaydîn e. Dereca duwatê heşîş û qinde bû ev tiştê wilo êne ev dereca duwatê. Me wextê ku em bê efyon û em bê kokaîn teban îstîmalatê wê tibî hene bes alem bi kar tînî ji xeyna wî karê ku ji bo wê çêbûyî. Di alî tibî de di bin kontrolê de bin kontrolê de ye bi curatê mueyen in îstîmal dibê di musteşfeyata de derve û hundir û ku lazimîk hebê êşek hebê bi îtîbar musekin merkezî ye. Lê mixabin ev tişt îstîmal dibin Di ne cihê xwe yê tebîî de. Û piştî wê te'dê dikin. Yanî ev dibê teatî muxedîrat. Baş e. Doktor Salah, ev te'da yanî zerara vê çi ye mesela? Zerarê gelek hene. Ser mistewa şexsî û ser mistewa mujtema. Ser mistewa kesayetî ji xwe laşî wî jev de dixî. Kesê ku divexwî tim zeîf e, xwarinê nikarê bixwî, ji mujtema qut dibê. Lê di meyzênê şihûb û laşê wî û wed'ê wî xwêdan digirê, dûrî mujtema diçê, yanî dimênê kesek derveyî civata xwe. Di aliyê mujtema de te'dê li mala xwe dikî û li aîla xwe dikî û li ê dora xwe dikî û ev esbabê esasî ne ê ku mesela îktîab. Netîca îktîab. Çê dike? Qeleq çê. Bikaranîna muxediratan îktîab û. Îktîab, qeleq, înîzaliyetê çê dikî. Ji xeyna tiştê sehî tiştin hene tesîrê li cihaz esebî merkezî dikî, cihaz deweran dikî, li dil dikî. Em ê mîsal ên. Baş. Çi cura bê standin ji efyonê zêdeyî lizûmê wê însan kujê di cih de. Wî dikujê. Bêjnê el mewt el muface wî dikujê di cih de. Curaek bê standin taban kesê muteatî nizadê çi dixwî. Wextê dixwî jî bi kemiyek ne tebîî dixwî. Ev di dema xwe de tesîrê lê dike yan demdirêj piştre tesîrê lê dike? Ew hin bi hin heta laş diewdê. Wextê laş diewdê û nehiya nefsî çê dibê dibêjnê idman. Zû bi zû idman nabê. Çareka, didona, sisêne, pêncin, deh rona, 15 rona. Piştî wê wextê dibêjinê bi erebî teewud nefsî û bedenî çê dibê dibêjinê idman. Ew dibêjinê muxedir, taatên muxedirat, idman al muxedirat. Baş e, ev zêde belav bûye di nava xelkê de. Bawer bike tiştekî exter nexweşî di dinyayê tevî de ev nexweşî ye. Ne korona û nexweşiyê fêrûs û nexweşiyê di dinyayê tevî de ê sehî wek vê nexweşiya muxedirata tune ye. Tesewir 600 hezar însan wefat dibî di dinyayê bi sebeba muxedirata. Ji biriya salane. Salane. 600 hezar însan îhsaiyatê Umam Muttehide ne. Te nas kir. Ê başa di mujtemaatê me de we'î tune ye. Yani hişmendî tune ye. Wê çawa yani betale heye. Feqr heye. Nezanî heye. Tefekuk heye. Ev sebebê ev sebebin doktor yani min xwest vê bizanibim. Yek çima berê xwe dide bikaranîna muxediratan? Belê. Sebeb çi ne? Mana evna di menatiqê me de yek ji ê esasî betal e. Xortek emrê 20 sale betal e, iktîab pêr çêdibê, qeleq pêr çêdibê, nizanê çi bikê û ê berê xwe dê tiştê şaz. Dido têkiliya bi hevalê ne baştir e. Sisê we'î tune ye, zanebûn, hişmendî tune ye. Çar, hijêkirina malê ji wî xortî re ku tune ye. Ew xort ji refa xwe derdikevî. Weke bi erebî dibêjin digihê rîfaq sû. Te nas kir. Ev dihêlê ku yek yekî dielimîne. Di medarisa de. Di medarisa de întîşar bûye. Xort dixwazê biceribînî. Piştî piştî biceribînî dielimî. Dibê grûb. Ew grûb tev pev re îstîmal dikî. Yekî ku pêk newênî weke lê dimeyzên weke ne û kêmanî ku wî heye. Xortê nû. Lê sebeba esasî amilê îçtîmaî û amilê îqtîsadî ye. Ji xeynî awamilê sehî yekî nexweş bî, têrabatê nefsî bêre min, yekî mêjiyî ne mezbût bî, yekî wêrasiyên di mal de wed'ekî wa hebî, yekî aîle bi xwe muteatî bê ji muxedîrat e wê aîle tev vexwî bi îtîbarê dê weke medresî. Ev esbab tev taban gelek esbab hene lê ev hinek ji esbabî ku dihêlin xortê me û gêncê me berê xwe bidine vê. Çawa peyda dibe ev? Li ku peyda dibe? Yani ev kaptagon e. Mesela min got na min got berê me navê kaptagon tenê di di internetê de dibî. Em weke seydeleyanî em em zanin keptagon çi ye. Kaptagon îstimal dibû di newahî sehî de, di newahî tibî de. Bes niha bi tiştekî ne tebîî li Rojava heye, li Dêrê heye, li Reqa heye, li Şam heye, li Heleb heye û cihê koptagon ez ê bêjim yanî ez ê vekirî bêjim cihê wê li cem me ye. Li Sûriye. Çê dikin? Sûrî çê miamilê keptagon çêbûne. Mane teqrîrê Umam Mutehide derket 6 milyar û tiştek întacê keptagon ê sedirê derve. Menatiqê hikûmetê diktor. Menatiqê hikûmetê ne, menatiqê hikûmetê ne. Û sedirê ne dewleta û bêhtir tê cem me. Taban tê cem me du sebebê hene. Yek jî Te'dî dikê li kesayetiyê û kesê ku li wê dî û xorta te'dek nefsî ye û te'dek fîzyolojî ye û te'dek sehî ye û te'dek îçtîmaî ye û bi talî wî xortî ji ref derdixî. Ew taqa beşerî musteqbelî weke dibê ew cîlekî bi kamilê xwe xira dikî. Ma ya te însanek bi fîşek tê kuşt ya te muxedirek dayê te kuşt. Nefsa emelî ye. Nefsa emelî ye. Baş. Diktor, yek çawa dikare xwe biparêze? Ah. Ev tiştekî pir baş e. Parastinayê sehl e jî. Her yek ji mala xwe, her yek ji mala xwe xortekî te hebî, tê çawa wî xortî biparêzî. Ew xort divê tu nehêlê zanibî tu kontrolkirî bî, di bin kontrola te de bî. Bigihê çê kû dî, gerayî kû de ye, hevalê wî kî ne, di axirî li wecihê wî meyzî, munezil e, zeîf bûgiye, çima xwarinê naxwî, çima cilê wî ne paqij in, çima hêj xwe nîne, çima hişmendî ev ewamilê, ev eradê, eradê ku ev xort berê wî li tiştekî ne baş e. Yanî bav, dayik, malbat dema ku ev tişt li kurê xwe yan keça xwe dîtin. Vê sual bikin. Pirs hebe in ka çima wilo lê hatiye û mualece bikin. Ya di duwa. Mualece çawa ye? Mualece çawa ye? Taban li duwelê Ewropî û ê pêşketî û ê muteqedim merakizê mualece hene, merakizê ilmî hene. Tu zanê tu çû Ewropa tu zanê bê çawa ye. Merakizê ilmî hene di 15 roja însankî mualece dikin nisbeta madê dinê de hêdî hêdî heta ji laşî derdikevê û bi şeklekî ilmî li cem me mixabin ev tişt tune ye. Navendê mualecekirinê Xwedê kêm in gelkî ser mistewa Şerq el Ewsat tevî kêm in belkî li Xelîc hebin lê tev li wilo jî Gerek bî însan ew ew xwe bi xwe mala wî wî mualece kî. Bi rengekî ilmî divê atibaa ve divê merakiza ve ino exî îtîraf bike ino ez di vî wed'î de me hela min çi ye. Divê ewel ew bigihê qenaetekê û ehlî bigihne qenaetekê ino ev muteatî ye ji muxedir re. Îqnakirin diktor ne yanî zor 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 ne zor wê wê redet fiil çêbî. Zor wê tehdêkê zor wê silûkiya wî yê guhartin. Zor muhtemel e hinka kujî. Mane însanê muteatî bî birayê Dilok, însanê muteatî bî îxtîsab û qetil û şuûr bi zenb û şuûr bil mesûliyê tev tune ye. Însanekî bê hişmendî ye. Çi teserrufê dikê xêr mesûl e. Û ev tiştekî pir zehmet e. Doktor gelekî spas mala te ava ji bo van zanyariyan ku tu bûyî mîvanê. Ez benî em amade ne çi kêlîka hûn bixwazin û em kêfxweş in ku em karibin tiştê em karin biqedimîn û tiştê em zanibin. Û hêvî dikim ev kesên ku li me guhdarî kiribin jî. Bi taybetî kesên ketibine warê bikaranîn û bazirganiya vê van muxedîratan. Ev xortê me nestê lê, ev gencê me xort laşê xwe xira dikin, heyf û xebîn. Rastî heyf e. Yanî çima? Pêwîst nake. Yanî însan dikare bikeve tengasiyê derbas dibe. Tengasiyê ezmak çêdibe derbas dibe. Ezmek ji vê ehlê wî, xeta ezmek pêwîst nake ji yanî ji wê ezmê here bikeve warekî hîn xerabtir. Bikaranîna muxadiratan. Berî hemû tiştî divê ew însan ehlê wî wî bigihne qenaetekî bê eybî û bê fedî. Ev kurê me muteatî ye û bi rengekî rêk û pêk bidin û bistên pê re wî îhtîwa bikin. Wî bixine cewek îçtîmaî de dûrî heyvekî dûa siya dûrî tiştê ku ew pê dirabû bikin wê paqij mînî. Belê. Mala te ava. Zor spas Doktor Selah Remmo dermansazê Kurd mîvanê me bûyî. Gelekî spas Doktor. Şukran sax bî.